Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Demokrasiya xwe bigirin û li serê xwe bixin. Xusûsiyeta herî bariz a emperyalizmê ev e ku tu carî ji îradeya azad a xelkan re tehemülê nake. Bi xusûs li welatên ku xelkê wê Müslümanin. Rêveberên ku bi hilbijartinên tên serwezîfeyê di serî de Emerîqa û welatên kufrê her tim wan hedef digirin. Cebheya kufrê di alîkî de azadiya xelkê ji destê wan digire û di aliyê din de jî vê yekê li ser navê demokrasiya ku ew behs û qal dikin. Ka hûn li vê qirêjiyê binêrin. Ev cebheya kufrê di alema İslamê de hew tenê qiralan destek dike. Kesên tên hilbijartin jî bi darbeyê wan ji wezîfeyê dixînin. Ka di vê çarçoveyê de li alema İslamê binhêrin. Rûyê reş ê însaniyetê Sîsî êdî ne tenê ye. Li Tunusê jî îradeya xelkê hat rakirin û duşûna wê de sîstema Fir'awnî hat li darxistin. Ji xwe xelkê te û fêm nekir ku gelo ji sîstema Fir'awnî xelas bûnin yan na. Bi Misrê re li Lîbyayê jî Hafterê Fir'awn zilma xwe berdewam kir. Di rastiyê de cebheya kufrê ya ku pêşkêşvaniya wê Emerîqa dike, nahêle ku li welatên İslamê hilbijartin bê li darxistin. Rêveberên welatên Müslüman li gor Xerbê tên tayîn kirin. Em dibînin qiralên ku vêga li ser rêveberiya hinek welatên İslamê rûniştinin benê wan di destê Xerbê de ne. Baş e, gelo di vê rewşê de hewceyê Müslüman çi bikin? Di serî de hewceyê dev ji îdiaya demokrasiyê berbirdin. Hewceyê xwe ji cebheya kufrê ku dixwazin wan bi navê demokrasiyê bixapînin xwe mihafeze bikin. Hewceyê ev demokrasiya ku ew behs dikin bigirin û li serê wan bixin. Hewceyê ev sîstema hanê li ku dibe bila bibe, bêgirtin û avêtin. Hewceyê em ji vê yekê xelas bibin. Hetanê ku dilê we dixwaze hûn dikarin ji şehîdên me re bibêjin şehîdên demokrasiyê. Navên pirên me biguherînin pirên demokrasiyê. Navên müzeyên me biguherînin müzeyên demokrasiyê. Navê cîh û war û taxê û cadeyên me biguherînin navê demokrasiyê. Hûn ji tarîxa 15 tirmehê re bibêjin Eîda demokrasiyê. Hûn ê tu carî wan memnûn nekin, hûn nikarin wan razî bikin. Ji bo xwe da, tiştên ku ew ji demokrasiyê qes dikin bêheyatî ye, bêedebî ye, bênikahî ye, bême'rî ye, hevcinsî ye, bêneslî ye. Gelo hûn ê kengê vê yekê fêm bikin? Em tekrar dikin. Hewceyê demokrasî bêgirtin, bêpelçixandin û li rûyê wan bêxistin. Daliyê din de jî hewceyê Müslüman îradeya xwe nîşan bidin û rêveberiya xwe li dar bixin û di çarçoveya edaletê de rêveberî û sîstemeka pak û paqij nîşanê dinyayê bidin.